Gelê misilmanan kîjan însana kesibî li dinyayê? Kîjan însana xwedî hiş û eqilan e? Ew ê ku zanin dinya ji kesî re namînê. Ew ê ku xwe hazir dikin ji huzûrî Rebbî xwe re. Ew ê ku qebrê xwe, tirbê xwe şên dikin berî ku têkevin. Însana kîjan kesibê ew ê ku deşe dinyayê dike berî ku dinya deşe wî kê. Ew ê ku dinê diterikînin berî dinya wan biterkînê. Ew ê ku axretê xwe dernadin sebî xatirî dinyayê xwe. Ew ê ku tirbê xwe şên dikin bi emelê salih, bi rindî, bi Quranê, bi tiştî ku Xwedê jê hez dike. Ew ê ku Xwedê xwe razî dikin berî herne huzûrê Rebbî xwe. Ku însan çû huzûrê Rebbî xwe, heta Xwedê ji însênî razî bê, gereke însan emelê salih bike ku wê rê nêv destê Xwedê Teala fedîkar dernekeve. Fe Xwedê Teala me bike ew însanê hişar, ew ê ku emelê salih dikin, ew ê ku derdê xwe, qeytê xwe, hedefê xwe, amaca xwe ino Rebbê xwe razî bikin. Fe Xwedê Teala me bike wa însanê ku ew ê Xwedê xwe jê razî berî ku herine huzûrî Rebbê xwe. Berî ku herine huzûrî Rebbê xwe.